Rastî em şên bêjîn em hetano ke yanî bo me ne diyar bîye ka sebeb hebkin an ne hebkin bala bitir em bêjîn îhtîmala neş hebka bê çinkî ev hebke me nedaye 10-15 nisaxika me yê daye 300 nisaxa heke hende nisax Wez'ê wan têk çû bît, îhtîmalê hey êş rafzê bît, îhtîmale derman dirist nabîte xwarin an jî hindek îltîhabat bo çêbin. Gelek sebebê tên ku ew gulçîsk çolê xwe baş bi diristî neketin. Her çende me heke bêjin ew derman jî me yê firê kiriye Wezareta Saxlemiyê da careke dî bête Taqîkirin kanê ew derman yê dirist e an ne û lijnekê lijnek li wezareyê hatiye pêkîran lijneka zanistî û li Hevlêr yê hatiye dowekê û tîfçonê kirî ser vê babetî şewekê dirist û encamê vê lijnê dê derkevin înşallah di heftiya bê de û dê bêjin kanê derman ke sebeb an ne. Bes derman diristî yê hatî daxil bî stîkerê pê ve rezemendiya tenduristiya Wezareta Tenduristiyê li ser hey û yê hatiye tewzîhkirin bo nexweşê me. Doktor dibêjin bes 20 kesê nexweş bûn. Tu sercemê 300 kes 20 kes. 18 nesax dibêjin ne hemî jî Wez'ê wan têk çûye hemî. Hindek ji wan piçek yanî wez'ê wan yê xerab ne ew in ku me noke bi wan çandî. Hindekî ji wan eve berî du sal in me bi wan gulçîsk çandî û çêdibît eve prosesa hindê ye ku gelek cara gulçîsk bi diristî şolê xwe bi diristî naket çikî tê te cismê mirovî te qebilê naket ew em bêjin gulçîsk tê te rafız kirin hindê cara an jî sebebê dîne û heke derman jî bîtin. Dê diyar bîtin lijnê lijneka zanistî hatiye pêkînan û dê diyar bît kanê sebeb dermana an ne. Doktor di heftê bê de eger encam derketin dê hewe ragihand.